Sê rêkeftin bi serpereştiya Serokê Kurdistanê Mesûd Barzanî û bi dehan destpêşxeriyên navbînkarî û yekrêziya navmala Kurdî li Rojavayê Kurdistanê, sînor ji kiryar û siyasetên PYD derbarî tekalî û xweferzkirinê û valakirina Rojavayê Kurdistanê nedayînin û ew hemû rêkeftin û destpêşxerî hatin binpêkirin. Havîna sala 2012 an anku piştî derdora salekê ji destpêkirina şoreşa Sûriyê, rejîmê hin navçeyên Rojavayê Kurdistanê radestî PYD'ê kirin. Di heman demê de rejîmê hemû dezgehên xwe yên xizmetguzariyê û dezgehên fermî yên hikûmî hiştin. Li bajarê Qamişlo û Hesekê jî rejîmê hebûna xwe ya leşkerî berneda û ta weke îro jî liv û tevger û çalakiyên xwe yên leşkerî û yên Partiya El Be'es berdewam e. Kar û erkê yekem û pêşî ku PYD dest pê kir, berê xwe da dijberên Esed, êrişî xwenîşandanan kir û bi dehan serkird teror kirin û revandin. Ji bo bicîkirina erkê xwe li şûna rejîma Esed, PYD xwe gihand asta pêkanîna komkujiyan. Li Rojavayê Kurdistanê jî bi dehan komkujî derheqê malbatên Kurd û xwenîşander û aliyên siyasî pêk anîn, mîna komkujiya Amûdê û komkujiya Til Xezal û komkujiya malbata Bedro, komkujiya malbata Şêx Henan û komkujiya Birj Ebdalo û komkujiyek derheqê hejmarek endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li Efrînê. Bi piştevanî û hemahengî bi rejîmê re PD hin bi hin xwe bêhtir bi rêk xist û çekdarên xwe ava kirin û yekser ew çekdarên xwe li dijî miletê Kurd û dijberên xwe û yên Esed pêk anîn. Ta weke îro jî bi dehan serkird û endam û alîgirên rêxistin û partiyên Encûmena Nîştîmanî ya Kurd li Sûriyê, her wiha çalakvan û rojnamevanên Kurd di zîndanên PYD'ê de ne û çarenivîsa wan nediyar e. Her wiha bi dehan serkird ji aliyê PYD'ê ve hatin sergûnkirin û nefîkirin. Dezgehên PYD'ê yên nav li wan dikirin xizmetguzarî, bûn alav û destê bijîkirina siyasetên PYD û rejîmê li ser miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Leşkeriya neçarî li ser ciwanên Kurd û şehîdkirina wan bo bereyên şer li Reqa û Tebqa û Dêrezorê hatin ferzkirin û bû sedem bi hezaran ciwanên Kurd ji Rojavayê Kurdistanê koçber bibin. Li taxan jî PYD komînên xwe ava kirin û hemû hûrguliyên jiyana rojane ya welatiyên Rojavayê Kurdistanê bi wan komînan ve girêdan ku welatî nikarin tu liv û tevger û pêdiviyên sereke yên jiyanê bi erêkirina wan komînan bi dest bixin. PYD berdewam îdîa û bihaneya wê yekê dikir ku nabe ji bilî hêzeke çekdar li Rojavayê Kurdistanê hebe û di heman demê de bi dehan grûpên çekdar li navçeyên di bin kontrola wê de yên pêkhateyên din hatin avakirin mîna Sotoro, Sanadîd, Berevaniya Nîştimanî, Ketîbeyên Be'es û bi dehan ketîbe û grûpên bi ser hozên Ereban ve li navçeyên Bakurê Sûriyê jî. PYD îdîa ragihandina federaliyekê li Bakurê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê kir û dîa kir ku wê ew navçe ji destê rejîma Esed rêzgar kirine û ta weke îro jî rejîm hebûna xwe ya leşkerî û dezgehî û Partiya El Be'es li nava bajarê Qamişlo û Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê heye. Nêzîkî şeş salan li ser desthelatiya PYD li Rojavayê Kurdistanê re derbas dibe. Ji hemû aliyan PYD dijminên Kurdan bêhtir kirine û li ser asta navxweyî jî Rojavayê Kurdistanê ji Kurdan û bi taybet çîna ciwana vala kiriye û piştî ku şerê DAIŞ'ê bi dawî hat êdî gef li ser navçeyên Rojavayê Kurdistanê bêhtir dibe û tevî bangên yekrêziyê û li xwe veger ji bo PYD'ê lê PYD li ser siyaset û kiryarên xwe rij de û ji bo wê yekê jî roj bi roj rewşa giştî ya Rojavayê Kurdistanê xerabtir dibe. Êrişên ser Efrînê jî weke nimûne tevî ku rejîmê ew navçe radestî PYD'ê kiribû. Lê niha rejîm navçeyê ji PYD'ê qebûl nake û Efrîn bi giştî ji ber siyasetên PYD'ê bûye mîna zîndaneke mezin. Û bûna ardoyeke milmilaniya navbera Qendîl û Tirkiyê û çareserkirina kêşeyên lîstikvanên sereke li Sûriyê û tu kes nizane berê Rojavayê Kurdistanê bi ku va ye.